Belê temaşevanê hêja li ser astê navxweyî û cîhanî bêguman ew rewşa ku niha li Rûsyê heye piştî yaxîbûna grûpa Wagner bêguman rewşeke din îna di rojevê de ji ber ku Rûsya welateke bi bandorê dinê ye hûn dizanin. Bêguman jî Rostov êkî ji bajaran e ku 200 kîlometran li Mosko dûre tê gotin ku bi temamî ji aliyê vê grûpê ve hatiye kontrolkirin heta balafirxana vî deverê jî êdî ew gefan dixwin ku dê beref Mosko bêhên vekirina sengerekê din şerekê din di nava Rûsya bi xwe de ji bilî ku Rûsya di şerekê dijwar de ye li Ukrayna gelo wê rewşê berefkî ve bibe. Birêz Doktor Îqbal Diyore şirovekarê siyasî li Mosko digerme ye. Doktor dema te baş be ew pêşveçûnên dramatîkî ku li duh şev heta vê gavê di nava Rûsya qewimîne der encamên wê tu çawa dibînî gelo? Belê ji aliyê Rûsyayê ve rewşekê gelek zehmet e ji ber ku serhildaneke bi çek heye niha li Prigojînê û Rostovayê û Varanoşiyê van her sê bajaran ku ev e li ser sînorê Ukraynayê ne ev bajarên hene hemû tesîsên leşkerî serbazî hatiye kontrolkirin li wê navçeyê lê Moskovayê Jiyan asayî ye, berdewam e, bi asayîbûn berdewam e. Niha ev hewla serhildana serbazî, destpêkirina hewla serhildana serbazî bêguman dihat çaverêkirin, ji vî aliyê ve dihat çaverêkirin ku ez bibêjim di demên dawî de Prigojîn û wezîrê bergiriyê Şoygu di navbera van her duyan de Gengeşeyên gelek cidî hebûn, hevûdu sivikatî sivikatî li hevdu dikirin, lewma problemek dihat çaverekirin lê ev nedihat çaverekirin, nedihat çaverekirin ku dê eve bigihîje asteke serhildanê. Li dijî Prigojînî doz hate vekirin, doza hewla doza Doza hewla serhildana serbazî hate vekirin li dijî wî û Pûtîn ji xwe axaftinek kir. Diyar e ji axaftina wî ku hêviyên Pûtîn gelek şikestine ji ber ku Prigojîn ew kes e ku ji aliyê Pûtîn ve hatiye afirandin, hatiye piştgirîkirin û Wagner jî ji aliyê Pûtîn ve hatibû amadekirin, piştgirîkirin. Û wisa diyar e ku ev hêz niha li dijî Pûtîn tev digere, ev e jî li gor nêrîna min dê danûstandin, encama danûstandinan dê erenî be û di encama van de jî di navbera dê dê Prigojîn û Şoygu dê li ser xaleke hevbeş dê rêk bikevin. Heke, eger na, heke li hev nekin dê Pûtîn dê operasyoneke gelek cidî li dijî Wagnerî bide destpêkirin, ji xwe sinyala vê jî bi awayeke zelal da Pûtîn û her kes çavere dike da ku ev negihîje asteke wisa xirab da bila bigihîje Belê birêz Diktor êtir tu dizanî jî ki ev bûyerên ku li ser erdê di nava Rûsyê de diqewimin di demekê de ne ku rewşa Rûsyê jî bi giştî rewşeke neasayî ye ji ber ku ew li şerekê dijwar e li Ukrayna bi deh hezaran serbazê wê hatine kuştin. Êdî pêşveçûnên meydanî yên Ukrayna jî gelek caran berûvajî berjewendiyên Rûsyê ne. Ji bilî ku di krîzeke aborî û rûbirûbûna qeyraneke aborî ya cidî de ye û di gelek welatên din jî bêguman hebûna ya serbazî jî heye. Gelo weke te gotî ev e pêşhateke metirsîdar e di nava Rûsyê de û gelek cih jî kontrol kirine vê hêzê. Dibe ku hin piştevaniya welatan jî hebe. Kewata di vî çarçovî de tu nabînî gelo fiilen wê guhartin çêbike ev hêze zû zû xwe bi dest naberde, gotûbêjan qebûl nake, nuqta zu'fên desthilatê gelek hene. Evet yani e, tabii ki Rusya zor bir dönemden geçiyor. Hem Bêguman Rusya gelek rewşeke ji rewşeke zehmet derbas dibe. Him ji aliyê serbazî, him ji aliyê aborî, him ji aliyê siyasî gelek zehmet e rewşa Rusyayê. Lê ev e ev e ne ewqas ewqas zehmet e. Yanî di nava civakê de zêde cihê xwe nagire. Ev zehmetî, belê di navbera Wagnerî de di encameke bîne bixware lê ev bûyer ev bûyer bêyî ku mezintir bibe divê were girtin, were çareserkirin û ez di wê baweriyê de me ku dê ev e di nava rojê de dê zelal bibe ev pirs ji ber ku hêza Wagner ne ew hêzeke bikaribe zora arteşa Rûsyayê bibe ji ber ku. Him di nava artêşa Rûsyayê de ew hêzên fermî yên di nava artêşa Rûsyayê de hemî pabendbûna xwe bo Pûtîn ragihandin. Lewma Prigojîn dê tenê ma li vir. Lewma ez di wê baweriyê de me dê rêyeke dê li ser rêyeke hevbeş xaleke hevbeş dê li hev bikin. Û ev rewş di riya riya herî baş bo projî dadgehe belkî rewşek xirabtir jî derkeve ji bo wî. Ez di wê barê me de dê bigihîjin rêkeftinê. Kewata berpirsên Ukrayna jî xweşhal in bi vê rewşayê dibêjin ev e êdî destpêk e dibe rewş bawekî dramatîkî tundtir jî bibe. Kewata li ser şerê Rûsyê li Ukrayna gelo wê çi bandorî hebe vê yekê? Belê, ev bûyer ji aliyê dê bandora xwe li ser eniya şerî dê hebe, bêguman ev bûyer yanî hîn dizanin ev hefteya dawî Ukrayna êrîşê Rûsyayê kiribû, êrîşeke dijî Rûsyayê êrîşek dabû destpêkirin, ev êrîş wekî Ukraynayê wekî yanî serketî birêve nediçû, Rûsya berxwedanek baş dikir û Amerîkî jî ev e qebûl kirin ku Rûsya berxwedanekî baş dike û ew êrîşa Ukraynayê ser nakeve. Amerîkî jî ev e li xwe mikur dihatin. Niha Ukraynî sûd ji vê bûyerê wergirtin, doh şev careke din dest bi êrîşa xwe kirin, careke din xwe çalak kirin lê heta niha li wê navçeyê serkeftineke mezin ji bo Ukrayniyan niye, agahiyek welê niye. Lewma ew bajarên Ukraynî hatin bordimankirin ji aliyê Rûsyayê ve. Rûsya da ku bikaribe Ukraynayê firên bike, asteng bike, belê berxwe dide li navçeya şerî, li eniya şerî û ji aliyekî din ve jî Fuzeyan, mûşekan davêje bajarên Ukraynayê, ev e jî wisa dike ku Ukrayna zêdetir were asteng kirin. Belê, birêz Şêx Bas serinca te bû kevneşopiya Rûsyê li destpêkê radikêşim sedemê Yeketiya Sovyeta caran şoreşa Oktoberê hebû tu dizanî şerê sar hebû li salên notan nemana Yeketiya Sovyeta caran hebû şerê Çîçanistanê hebû welatên Belqan bêguman wêrê jî berdewam di rewşê de bûn. Ev e rewşeke din jî hate pêşkewata em şên bêjîn gelo serinca te li dûr vê yekê werbigîn ku rewşa Rûsya heta vê gavê rewşeke nazik e. Êdî yeketiya axa Sûriyê di nav xwe jî de li ber metirsî de ji bilî weke ew dibêje gefên derve hene. Ya niha em bibêjin Wagner serket. Welê em bifikirin, hizir bikin. Prigojin li Moskovayê kontrol kir, li kontrol xist bi destê xwe Moskovayê. Ev e ji bo Rûsyayê dawîbûn e, destpêka dawîbûnê ev e. Ji ber ku wekî ku hewe jî amaje pê kir, wekî salên notî heke serokê Wagnerê li Moskovayê serkeve, Çeçen dê ji nişka ve serhildanê bikin. Dizanin? Lewma ev bûyer dê ji Çeçenîstanê dest pê ke heta kî dê wekî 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 tayekî ji hev belav bibe Rûsya. Belê kewata di nava Rûsyê de tu zanî der encamê şerê Ukraynayê bi dehezaran serbazên Rûsî hatine kuştin. Rewşa aborî di nav xwe ya welat de rewşeke krîtîk e. Gelek gencên Rûsyê ji ber ku neçine serbaziya naçarê welat bi cihê şine. Tu nabînî gel û vê yekê jî rewşeke wesa dirust kiriye ku eger esayanek, temerudek, îdir her tiştekê bêjînê yaxîbûnek hebe wekî caran nebe wê hêdî hêdî piştevaniyê bête kirin an berovajî. Xelkê Rûsyayê bêguman xelkekî gelek balkêş e. Ji alîkî ve dema ev bûye rû didan heta derengê şevê li medyaya sosyal xelkê Rûsyayê eve digotin digotin yaw hîn çi bikin bikin qer ev Di asta xwe ya pilebilind de ev nakokiyên xwe bi bêdengî bikin em dixewin em xew de ne em xew em diradizin ji xwe re. We digotin xelkê Rûsyayê. Ev çi re girîng e? Ev ji bo vê girîng e. Niha baweriyeke holê heye di nava xelkê Rûsyayê de. Ew siyasî û serbazên di asta bilind de ne ew pêvajoyeke ku xelk bandorê li ser bike. Ew di nava xwe de nakok in û di nava xwe de jî wan nakokiyan çareser dikin. Xelkekî Rûsyayê ji xwe şiyanê wê niye ji xwe. Wisa tiştek welê nîne ku xelk beşdarê wê pêvajoyê bibe. Niha niha jî ez di wê baweriyê de me ya rast xelkê Rûsyayê wek Prigojînî wekî serokek qebûl bike û pay wî bikeve ez welê nafikirim. Prigojîn di nava xelk de ne ew kes e ku xelk jê hez bike yanî ne sempatîk e ne kesek sempatîk e ji bo xelkê Rûsyayê ne keseke xweş dîbî ye û ez ne bawer im ev hewla çalakiya Prigojîn bibe serhildanek. Belê kewata li gor di nava çapemeniyê de derbas dibe zêdetir ev hevrikek bû navbera Serokê Grûpa Wagner û digel Wezîrê Bergiriya Rûsyê de kewata ev di navbera generalan de ye di navbera kesên serbazî de ye der encam geşta qoçanê li ser erdê. Kewata gelo yapsana heye pirsgirêke wisa çareser bibe? Çareseriya pirsgirêkê hêsan nîne, ne hêsan e. Ji ber ku pirsgirêk di navbera Wezîrê Bergiriyê û Wagnerê de ye, piçek hêsan e. Lê heke ev pirsgirêk di nava xelk û Wezareta Bergiriyê de bûye û xelkek rabiya ser linga serhildan bikira, bêguman dê çareserkirina vê pirsgirêkê zehmet bûye. Niha rewşeke welê nîne, lewma hêsan e. Lê bêguman ji bo Rûsyayê rewşeke gelek gelek xirab e ji aliyê him îmajê ve him ji aliyê şerê li Ukraynayê ve ji ber van her du aliyan gelek xirab e niha rewş Rûsyayê. Belê kewata ker em behsê Moskoyê bikin. Niha fokus li ser rewşa emniya Mosko heye. Tê gotin ku li Mosko tank li ser cadan hatine belavkirin, tedbîrên emniyên tund hatine girtin. Ji ber ku 200 kîlometran ev grûpa çekdara Wagner li Moskoyê dîre gefan li Moskoyê dixwe. Rewşa Mosko çawa ye? Jiyana asayî li Moskovayê berdewam e lê wekî hûn dibêjin jî rêkarên ewlekariyê gelek di asteke bilind de ye, gelek berfireh e bi taybetî jî jêrxan, tesîsên jêrxanê û avahiyên fermî di bin kontroleke gelek cidî yên ewlekariyê de ne lê jiyan asayî ye bi awayek asayî berdewam e rewşeke awarte heye belê lê Ev e em bandora vê li ser civakê jiyanê nabînin tenê piçek trafîk kêm bûye ji xwe îro dawiya hefteyê ye lê mijareke din a girîng heye ew bilêtên tîketên ji bo bo bajarên derve du qat sê qat zêde bûye rewşeke wiha jî heye ev jî balkêş e ev e ez dixwazim bibêjim lê ji bilî vê çi bandora xwe li ser xelkî û civakê nebûye lê rêkarên ewlekariyê gelek zêde zêde ye lê ez bibêjim bi vekirî Wagner ez ne bawer im ku bigihîje wê astê ku êrîşê Moskovayê bike. Ez ne bawer im. Belê, birêz Doktor Îqbal Diyore, şirovakarê siyasî li Moskow. Spas Doktor.